ji destpêka krîza Sûriyê ve dosyeya kesên girtî wendayî bêserûşûn li wî welatî bêser û ber e. Sedema vê yekê jî ew e ku heta niha ti zanyariyên rasteqîne derbarê hejmara wan kesan nehatiye naskirin. Bi dehên hezaran girtî di zindanên hikûmeta Sûriyê de hene. Di nav wan de jî bi dehan kesên Kurd hene. Ji wan jî çalakvan, rewşenbîr, nivîskar û siyasetmedarên ku ji aliyê hikûmetê ve hatine girtin yan wendayî ne yan jî çarenivîsa wan ne diyar e. Ji adara 2011 ve heta niha 8 sal û 2 meh di ser krîza Sûriyê re derbas bûne. Bi fermî û li gorî rêbazeke zanistî û lêkolînên sîstematîk ti amar û hejmarên rasteqîne derbarê girtiyên Kurd li zindanên hikûmeta Sûriyê nehatine ragihandin. Hinek çalakvanên Kurd ku ev dosye şopandiye, ragihandiye ku hejmara girtiyan gihiştiye bêhtir ji 130 kesên Kurd li zindanên hikûmetê. Ew jî beşek ji hejmara giştiye ji girtiyên ku li zindanên hikûmetê ne. Dora Sûriya mafên mirovan di raporeke xwe de ragihandiye ku ji adara 2011 ve heta adara 2019 13,983 kes li jêr îşkenceyê li zindanên hikûmetê hatine kuştin. Her wiha nîşanbûyekê daye ku nêzîkî 127,916 kes hêj li zindanên hikûmetê girtîne. Ji wan jî bêhtir ji 2705 kesên ku bêserûşûn û wendayî ne ku çarenivîsa wan nediyar e. Di nav wan de jî hejmarek ji kesên Kurd hene. Navenda belgekirina binpêkirinan jî hejmara wan ji sala 2011 ve bi 6,000 kesî texmîn kiriye ku heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Rewangeha Euromed ya mafên mirovan ragihandiye ku bêhtir ji 118,000 kesî ji welatiyên sivîl li zindanên hikûmetê ji sala 2011 ve çarenivîsa wan nediyar e. Di nav wê hejmarê de bêhtir ji 130 kesên Kurd hene ku hinek ji wan li zindanên hikûmetê girtîne lê beşek ji wan jî ti zanyarî li ser çarenivîsa wan nîne ne jî amarên rasteqîne di vî warî de hatine ragihandin.